Miletê hêja û delal, niha li vê derê cem min du 50 euro hene. Hûn bala xwe didinê her du wek hev in. Eynin wek hev in. Lê hûn dizanin yek ji vana nerast. Lê a nerast dîsa dimîne wek a rast. Ma rast ya na? Dixwazim vê tecrübê ji wer bêjim. Gelek cara wisa em tên xapandin bi tiştê rast û nerast. Çima em tên xapandin? Ji ber ku tişta nerast ew jî wek a rast e. Hêvî dikim hevalên hêja û delal. Ku ji we re behsa Xwedê hatî kirin, li Xwedê bigerin. Li Xwedayê xwe xweşik bigerin bê rast ya na. Çawa mero perên rast û nerast ji hevdû derdixe. Gava ku mero lê bigere û lêkolîn bike. Gava ku mero deynî ser cîhazkî lê binere dîsa û yan jî hinek hene wisa bi dest nas dikin. Wisa li Xwedayê xwe biger hevalê hêja. Wisa li partiya xwe biger. Wisa li adet û teqalîdê xwe biner. Tradisyon a bi Almanî dibêjin. Çi di jiyana te de bi ter derbas bû lê biner. Lêkolîn bik, xweşik lênêrîn bik û neh bi dû. Ji ber ku gelek cara tiştê ku em didin dû em nizanin rast ya na, ji ber wê yekê pêwîst e ku em hemû tiştê jiyana xwe lêkolîn bikin ji bona em jiyanek bi serkeftin jiyan bikin. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.